Cejna Paskalyê an ku cejna rabûna Îsayê Mesîh li gireva Axtemara ya Wanê hat pîrozkirin. Her sal hejmarek Kristyanên Ermenî li Wanê beşdarî pîrozbahiyên Paskalyayê dibûn. Lê îsal ji ber belavbûna vîrusa korona, pîrozbahî ji aliyê jina Ermenî, gayana gevorkiyan ve ku ew li Wanê tenê dijî hat amadekirin. Ji bo ku ew vê rojê tenê nemîne hejmarekin Müslümanên Kurd, Çerkez û Türk beşdarî pîrozbahiyê bûn. Pandemiden dolayı kimse yok ama ben kendi başıma... İsal jiber pandemiye Ermenini karibun verinvane min jî bi serê xwe pîrozbahiya Paskalyayê li darxist. Lê ez netenê bûm jiber ku gelek mirovên hêja li cem min bûn. Min vê hîs kir ku wek hemî gelê Ermenî, malbat û zarokên min digel min bûn. Ez pir spasiya wan dikim. Malbata Gevorkiyan di sala 1915 da ji ber jenosîda Ermeniyan ji bajarê Wanê koçê Ermenistanê kiribûn. Hêviya dayîk û bavê Gevorkiyanê ew bû ku rojekê li Wanê cih bibin, lê temenê wan têra nekir. Gevorkiyanê li ser hêviyên malbata xwe ev 6 sale li Wanê dijî. Çok güzel her zaman... Mîna her car min ji bo aştî, biratî û aramiya cîhanê dua kir. Her wiha min herî zêde bo sekinandina şer dua kir û ez pir hêstiyar bûm û giriyam. Piştî 24 Nîsanê hêvîdarim evê tiştên baştir çêbin û aştiya di navbera Tirkiye û Ermenistanê de pêk were û deriyên sînor vebin. Bi vê yekê gelê Ermenî jî evê bikaribe were vê derê ji ber ku em xuşk û birayên hevûdinin. Serokê Partiya Pêşerojê yê bajarê Wanê Abdulhekim Karabî ku beşdarê pîrozbahiya Paskalyayê bûye, wiha hestên xwe anî ziman. Medvetin aşitî hebit, biratî hebitin, demokrasî hebit. Bu haqqê hukukê wan bila eşit bitin. Sadece belli em bêjin bo Türkan hebit, Kurdan çû nebit, Ermeniyan hebit, Lazan çû nebit, Çerkezan hebitin, em bêjin Boşnagan çû nebit we nîne. Medvetin wê heremê da em bi tümê milletê liye yani xelkê liye medvetin em hemî jî kê eşit bin. Hocalarımız... Herî dawiyê beştervanan hêkên sor, çörek û xwarinên ku ji malên xwe anîne bi hev re xwarin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.